Dema we bi xêr gudarên ezîz. Radyoya Erya Teze dest bernamayê xwe Civak û Siyaset dike. Îro di yekem bernamayê xwe Civak û Siyaset de di sala 2016 de em car din ser sala we ya nû sala 2016 hemû gudarên Riya Teze û temamiya mirovatiyê pîroz dikin, hêvîdar in sala nû sala aşitî, xweşî û bextewariyê be ji bo temamiya mirovatiyê. Ez Bêla Stûrkî mêvandariya bernamaya Civak û Siyaset ya heftan ya Radyoya Erya Teze dikim. Çawa me we pêş de agadar kiribû, her heftê zanyar, karmendên civakî, rojnamevan, nivîskar, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî wê bibin mêvanê bernamayê yên ku weke 30 û 35 deqeyan wê bersîva pirsên me bidin derbarê rewşa siyasî û civakî li her çar parçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêvî ne ku bernamaya me wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Vê carê mêvanê me ye rojnamevanê navdar Binalî bajarê Stenbolê birêz Mihemed Sandrî. Gudarên ezîz berî destpêka hevpêvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mêvanê me. Kî ye Mihemed Sandrî? Birêz Mihemed Sandrî li gundê bi navê gundê Melî yê girêdayê Şirnexa Bakurê Kurdistanê yekê Çileyê sala 1967 ji dayik bûye. Ji sala 1999 heta niha karê rojnamegeriyê dike. Di gelek kovarên Kurdî Tirkî de kar kiriye û gelek berhemên hêja dane. Hinek ji wan in Medya Güneşî, Roj Pelîn, Serbestî. Dev devî heşt salan wekî edîtor di Weşanxanaya Dozê de xebitiye. Demek dirêj wekî kolumnîst bo malpera Nefelê bi navê Mihemed Evdile dinivîsî. Ji sala 2007 heta niha berpirsyarê Ofîsa Kurdistan TV ya Stenbolê ye. Birêz Mihemed Sanrî zevicî ye, bavê du zarokan e û di wê demê digel malbeta xwe li Stenbolê dijî. Birêz Mihemed tu bi xêr hatî li bernamaya Civak û Siyaset û gelek spas ji bo beşdarbûna te di vê bernamayê de. Ez spasiya we dikim, hûn gelek saz in. Birêz Mihemed di Bakurê Kurdistanê de roj bi roj alozî zêdetir dibe. Berdewamiya şerê hikûmeta Tirkiyeyê li dijî PKK li Kurdistana Tirkiyeyê ziyanek mezin giyandiye jiyana xelkên sivîl deverên Sûrê, Amede, Cizîrê, Kerboranê, Şirnaxê, Silopî, Wanê. Ti bi gor nêrîna cenabê te, şopandina te, rewşa niha heyî li Bakurê Kurdistanê çawa ne? Çareserî çi dane? Belê, wekî cenabê te jî îşaret pê kir, bi rastî vê gavê rewşa siyasî li Bakurê Kurdistanê gelek aloz e. Ev rewşa alozî ya siyasî tesîrê li ser jiyana xelkê berfireyî yanî ji aliyê aborî û ji aliyê jiyana rojane ve ji jiyana xelkê gelek gelek berteng dike ji ber ku wekî cenabê we jî dizanin li gelek ev bajarên ku cihên ku we navê wa îşaret pê kirî Derketina kolanan lê qedexe ye bi maweyê dirêjayiya mehekê zêdetir e li gelek ji wan cihan. Derketina kolana lê qedexe ye, çûnhatin lê qedexe ye, ava we hatiye birîn, elektrîka we hatiye birîn, jiyana rojane bi her awayî bi aloziyek gihîşt astê herî bilind de ye. Gelek deran nexweş nikarin bigihîn nexweşxanê an gelek deran cenazeyê xelkê kesên ku bi şeklekê di şerê Pevçûna navbeyna PKK û dewletê de tên kuştin, cenazeyên wa, laşê wa di kolana de dimînin, bi heftiya dimînin, hineka deh rojan dimînin, xelk nikarin bigihîn cenazeyê xwe veşêrin jî. Yanî bi giştî dema mirov çavekî bi giştî lê dinêre rewşek pir pir xirab e. Çareseriya wê çi ye? Çareseriya wê bi rastî çareseriya wê ew e ku bi şeklek, bi awayekî ev şer û tund û tîjiya ku hem PKK dimeşîne li kolandina kolana û hem jî dewlet bê ku hêcetek jê re hebe ev şer bê rawestandin. Ji ber ku ti çareseriyek ji bo xelkê yanî ji bo xelkê xwecihê Bakurê Kurdistanê yê va bajara yê va serûçika di vî şerî de nîne. Xelkê di hilbijartinên heftê hezîrana borî de û paşê di manga yazdehê de jî xelkê ji bo Rewş aramtir bibe dengê xwe dan û piştgiriya partiya pro-kurd ya HDP'ê kir. Lewma nedixwestin şer û pevçûn û tundûtîjî careke dî. Yekser herêmê an jî Bakurê Kurdistanê bigire bin destê xwe. Lê mixabin bi awayekê dewleta Tirkan û pkk bi carek dî hêcetên giran li dan ber hev, hêcetên her yekî li gorî xwe hindek argument dan pîş û ev şerê bê mane yanî ti encamek ya vî şerî ji bo xelkê xwe cihê Bakurê Kurdistanê nîne, ti xêr jê tê de nîne. Lewma ez dibêjim hêceta kî ji alî çi dibe bila bibe ti ma wateyek ya vî şerî bo xelkê Bakurê Kurdistanê nîne. Yek çare rêya wê ew e ku bê qeyd û bê şert ev şer hem ji aliyê dewleta Tirk ve bê rawestandin hem ji aliyê pkk ve. Eger şer berdewam be, rewş aloztir bibe, dibe çi gavên siyasî bên avêtin ji bo bidawîhatina vê şerê navbera hikûmeta Tirk û pkk kek Mehmet? Bi rastî niha wek min îşaret pê kir yanî ji aliyê têkbirina jiyana mirova ve bo nimûne hemû grûb û kesên çavdêr û dezgehên ku rasterast li vê meseleyê de lêkolîn kirîne behsa koçberiya hezaran zêdetir însan dikin û ya dîtir jiyana rojane ya însana ya sivîla dikeve astê ku hinek ji nexweşîna hinek ji birça hinek bê derfetiyên diyê jiyanê bimire. Yanî dema wiha berdewam bike û dema dewleta Tirk li ser vê helwesta xwe ya req dewam bike û pkk jî her wisa gor qenaeta min divê Komelgeha navneteweyî îca bi şeklekê midaxeleyî vê meseleyê bike ji ber ku ziyana jî gelek giran, ziyanek pir giran ser xelkê sivîl pêk tê û xelkê sivîl zarok zêdetir zarok û jinik û xelkê bêguneh vî şerî de tên kuştin. Heya niha ji bi sedan zêdetir xelkê sivîl hatiye kuştin. Her çend Aliyê çekdar, aliyê dewleta Tirk û pkk rasterast yan bînin encamên wê ji aliyê jiyana sivîla ve pir pir xirab e. Ger ev xirabî wiha dewam bike çar neçar divê komelgeya navneteweyî rêyekê, çareyekê pelê re bibîne ji ber ku yanî wiha nameşe. Yanî miletek sax ne yek e ne du ye miletek bi milyonan însan gund û bajarê xwe Cihê xwe nemaze di şertê zivistanê de şert pir giran e bi vî şeklî. Belê. Kek Mehmet bi hêşka te jî got wekî weke 200 kesên sivîl hatine kuştin û li gor saziyên mafên mirovan ya netewî jî û navnetewî jî ji meha Tebaxê heta niha rastî jî li encama êrîşên leşkerên Tirkiya li ser bajarên Bakurê Kurdistanê 200 kesên sivîl hatine kuştin ku piraniya wan zarok, kal û pîr in. Kek Mehmet tu dikarî me agahdar bikî di vê şert û mercên dijwar de Welatiyên Kurd çawa îmkan û derfetê dibînin, jiyana xwe çawa derbas dikin? Hêvî heye ev rewşa awerte zûtirin xilas bibe? Weleh di rewşa hindek dera pir xirab e. Yanî bi rastî jî di rewşên wiha de dema ku mirov bi xwe xwe ne di nav de bi ew êş û azar û neçariya ew însan bi xwe xwe jiyana xwe ya rojane Dijîn mirov hestkirina wê jî bi mirov pir zehmet tê. Lê ev rewş ne rewşek wesa ye ku bê ji aliyê xelkê ve êdî bê ragirtin û bê berdewamkirin. Ka çawa xelk îdare dike? Ewa ji têkiliyek, peywendiyek tradîsyonel yê piştgiriyê şeklekê bi rêyekê carna hefteyê carekê carna rojê saetekê jî bi derfet niyê wa çêdibin ku An dewlet destûrê didin wan ku hevdu bînin an piştgiriyekê bo hevdu bikin. A dî ji gor qenaeta min dewlet piçekê vê meseleyê ji piçekê bi pîlanek dixwaze pîlanek wisa bû ku ji bin kontrolê dernekeve. Lewma mesela li va bajara li hindekiyan gerekan yanî mihela têxi bin kontrolê de û derketina kolana qedexe dikin mihelê dî sakin in yanî mihelên dî gerekên dî jiyana xwe ya rojane berdewam dike. Ev ji dihêle yanî însan piçekê nefesek dî bistîne rê nede ku ziyanên mezin, qetlîamên amên mezin, mirinên gelek zêdetir çêbin. Diya min dewlet ji vê bi zanabîn wisa dike ku ji bo zêde bala dinyayê nekeve ser vê meselê û zêde kar bar li ser giran nebe. Çawa bi salên heştiyê notê gund vale kirin, Niha jî bi awayek her bi berdewamiya wê sîstematîka valekirina Bakurê Kurdistanê bajar û navçe tên valekirin û encamê ku derdikeve halê de valekirina gund û bajarên Bakurê Kurdistanê sedan zîdetir karmendên an jî bisnismenên Diyarbekirê karên xwe, projeyên xwe yê kar hiştîne û çûne bajarê. bajarên Rojavayê Tirkiye. Yanî ji aliyê têkbirina jiyana aborî de jî şert pir pir giran bûne. Tu çawa dibînî hikûmetên Ewropî li hember rêbazên ku Tirkiye kar tîne, dengê xwe kêm derdixin ne wisa? Çimkî min gelek cihê xwendiye welatiyên Kurd gazence dikin ku welatên Ewropayê hember kuştina Kurdan bêdeng dimînin. Hem xalekî pir dilsoj e û hem xalekî pir giring e hem ji bo komelgeha Kurd, hem ji bo dewleta Tirk, hem ji bo komelgeha navneteweyî. Serokwezîrê Tirkiyeyê Ahmet Davutoglu beriya niho 20 rojekê got, di eslê xwe de me dê ev operasyonên ku niho em dikin me dê 2003 de bikiriyan. Lê me nû firset dît. Baş e firseta nû çi ye? Gor qenaeta min wek entelektuelê nav û deng Noam Chomsky ji beriya du roja got niha Tirkiye yekser bajarên Kurdistanê têk bibe, qetlîamekê ji serast bike. Em Amerîka dengê xwe nake. Ev hemî bêdengiya komelgeha navnetewî, bêdengiya welat û dewletên Ewropa û Amerîka nuqteyekê nîşanî me dide, xalekê nîşanî me dide û ji xaleke konjekturel e. Niha Tirkiye, Yekîtiya Ewropa li ser wê çendê lê kiriye ku Tirkiye pêşiyê li pêla penaberan bigire. A belê belê min jî dixwest vê bigota. Belê belê ev penaber êdî arîşeya penabera Gor qenaeta min arîşeyek mezin ya vê sedsala ku em tê de dijiye ji Afganistanê ta bê xwe li Misrê bide. Ev derfetek mezin û ji aliyê konjekturel ve bo Tirkiye çêdike ku welatên Ewropî çavê xwe li Tirkiye bigirin. Belê. Ji bo xatirê sekinandina hatine pênaberin e wina dengê xwe nakin ne wisa? Belê belê. Çavê xwe digire. Belê ne tenê ew. Mesela dî jî mesela Tirkiye endama NATO'yê ye. Yanî ev noqtên yanî cihgirtina Tirkiye li Pakta Sunne de, cihgirtina Tirkiye li NATO'yê de, cihgirtina Tirkiye li mesela Yekîtiya Ewropa beramberî programê pêşîlêgirtina pêlên penaberiyê de û mesela Rûsya mudaxeleyî Sûriyê kirî ev nuqtên he, xalên he wesa dike ku Tirkiye ji aliyê konjektora navneteweyî ve destê wê rehet dibe li beramberî kiryarên ku vê gavê li Bakurê Kurdistanê dike. Yanî PKK bi xwe jî êdî bûye amûrek yê pêkanîna vê siyaseta tund û tîjî û şîdetê ya dewleta Tirk. Ya dilê şev e ku sedsala 21ê de dîsa ji bo berjewendiyên xwe jeostratejîk dewletên mezin siyaseta xwe dimeşînin hezar mixabin. Mixabin ew heqîqet e. Belê. Ti êşek mirovî ti pîvanekî humanîstîk cihê berjewendiyê wan nagire. Belê. Birêz Mehmet piştî teqîna li meydana Sultan Ahmedê li Stenbolê ez rast bêjim ewa bendê bûm ku hikûmeta Tirkiyeyê wê PKK sûcdar bikira û rast bêjim ez betmayê mam Tirkiyê teqîn nexistiye PKK teqîna Stenbolê ser DAIŞ'ê ma. Baş e Kurd ji wê şikê filîtin û gelo çima? Çima wisa bû? Erê rast e ne ew awayê kiryara yanî awayê kiryara niha her her kiryarek her teqînek her çalakiyek rengê wê xudanê wê ji diyar dike di eslê xwe de dema ku mirov baş lê binêre ew kiryara tê kirin fail bê girtin neyê girtin diyar e. Ew kiryara bi wî rengî ya xwekuştinê diyar e ku kiryarek ya rêxistina DAIŞ'ê ye. Mixabin rêxistinek wiha wehş ji destpêka sedsala nû de anîn kirin bela serê Kurdan. Çima li teqîna Stenbolê xelkên Almanyayê bûn qurbanî? Çima Almanya? Belê, çima Almanya? Bi rastî dikare gelek kes û alî û gelek çavdêrên siyasî her yekê li gorî xwe, li gorî pencereya xwe maneyekê bidin wê. Lê tiştekî em baş dizanin, teqîna ku li Stenbolê yanî xwekujê ku li Stenbolê ev kiryar kiriye hedefa wî ne Tirk bûn, hedefa wî biyanî bûn. Ew biyanî jî Elman bûn û siya ji ew e aya çima Elman? Tesadüf bû an hilbijartiye? Gor qenaeta min çawa ewî bi zanabîn yanî xudanê kiryarê, xudanê xwekujiyê çawa bi zanabûn hedef yanî wisa bi zanabûn jî kiriye qatîleya Elmanî. Ji bo çi ez wisa dibêjim? Ji ber ku em dizanin ji beriya niha ew xwe cardî êrişa Parîsê li hemberî Fransa hat kirin. Fransa welatek herî li pêş bû ji bo piştgirî û alîkariya Kurdistanê şerê li dijî DAIŞ'ê. Gor qenaeta min ev kiryara ku li Stenbol jî hatî kirin bi zanabîn hedef Elmanya bû yanî armanc Elmanya bû ji ber ku Elman. Belkî yanî şerê cîhanê yê yekemîn heta nû yê duyê heta nû cara yekê ye. Hem alîkariya askerî bo hêzekî derve dike û hem jî pisporên xwe yê askerî dişîne vê derê. Ew cî jî Kurdistan e. Yanî beriya teqînê em dizanin Elmanya 50 pisporên xwe yê diya askerî ji bo perwerdeyê rêkibûn Kurdistanê û li vî şerê DAIŞ'ê û Pêşmerge de ji çeka Pêşmerge herî bi xurt li hemberî DAIŞ'ê bi kar tînin Mîlanên mûşekên Mîlan yên Elman in. Ji beriya teqînê çend rojekê Firokeyên cengê yê Elmanya dest pê kirin êrîş li Sûrî û operasyonên cardî Iraqê pêk anîn. Lewma gor qenaeta min yanî tabî ez qenaeta min e yanî lê hedefa wê xwekujiyê rasterast Elman bû. Sebeba wê jî ev piştgiriya wê ya bo Kurdistanê û şerê dijî DAIŞ'ê de bû. Hevserokê Keçikê Cemîl Bayik diyar kir ku wan çendek berî wê teqîna wê dawî ya Stenbolê ji aliyê MÎT'ê ve û bi destê DAIŞ'ê hatiye kirin. Bi nêrîna te ev rast e gelo? Niha ji bo bo tiştê wisa mirov qetî bibêje yanî gor qenaeta min min mirov bêbextiya li dijminê xwe jî bike ne tiştek rast e. Mirov dema ku bêbextiya li dijminê xwe jî bike mirov dikare dostê xwe jî bifirûşe. Nizanim yanî lê gor qenaeta min yanî Têkiliya MÎT'ê pê de heye nîne ama bi şeklekê ev hindek kiryarên DAIŞ'ê yanî ne ewqas dûrî agahdariyên rêxistina îstixbaratî ya Tirkiye ne. Bi salan e em dizanin dinya hemû hemû lêkolîn û raporên heta niha hatine hazirkirin hemû dinya bi giştî Obama û Hollande û hemiyan şeklekê bi awayekê Tirkiye an herî kêm wesa dike ku ev rêxistin gelek rehet nav hudûdên Tirkiye de nav sînorên Tirkiye de biçe û bê û kar û barê xwe dîtir bikin. Îcar ji bo wê çendê yanî gor qenaeta min şeklekê yanî îstixbarata Tirkiye Payê wê ji van kiryarên DAIŞ'ê heye. Ayrıca aktîf alîkariyê dike, asteyê têkiliyê wê pêwendiyê wê çi ye ne çi ye wana zehmet e ez bi xwe tiştekê bi qatî bêjim. Birêz Mihemed heftiya borî li Tirkiyeyê 24 akademîsyen dizam dibe hêzê de ji bo bangenamayeke aşitîxwaz îmze kirine û daxwaza rawestandina operasyonên leşkerî kirine, ew niha hatine girtin. Yanî karbidestên Tirk doz li hember van akademîsyan vekiriye bi sedema ku van piştgiriya terorê kiriye. Eyane ku di nava akademîsyanên ku îmze dane bi dehan kesên ji zanîngehên Ewropa û Amerîkayê jî tê de hene û hejmara kesên ku îmze kirine weke 2000 kes in dibên. Wisa diyar e rû bi rû hejmara van girtiyan jî zêde dibe. Yanî sûcê van ew e ku ewana ev akademîsyan kampanya rawestandina şer û dijî qirkirina gelê Kurd derdiketin. Ev sosretî û dîktatora Erdogan û hikûmeta wî wê heta kengê bidome gelo? Întelîgensya Tirkiyeyê, civaka wî welatî çima bêdeng e? Belê bi rastî qalekê pir balkêş e ji ber ku 2000 akademîsyen, rewşenbîr dibe ku dîtina wan xelet be, dibe ku şaş bin, dibe ku hemû yekser tiştê bêmane jî bibêjin. Lê dema ku tu li hemberî gotina wan ku yek ji va tinê bi tevlî tund û tîj Tûjiyê û şîdet û lêdanê nebûyî tinê gotina xwe beyan kirî, bi wê çendê tu rabûyî yanî dezgeha polîsa û ya dadgehê li hemberî wa bi kar bînî, ev bi xwe bi serê xwe yanî wek cenabê te jî îşaret pê kirî diyardeyek ya dîktatoriyê ye. Yanî hilwestek wiha li kî derê dinyayê de bira bibe? Dema ku akademîsyenek, dema ku rewşenbîrek, dema ku nivîskarek an jî her çi hemwelatiyekî Rojnamevanek jî. Belê her çi be. Gotina xwe bêje li ser ku gotina xwe beyan kiriye, ser ku fikra xwe beyan kiriye rasterast û li hemberî wa wî wê gotinê, wê beyanê polîsa û dezgehên dadgehê bêxî dewrê de ev bi xwe li her derê dinyayê bê layangirî û nelayangirî bêyî ku mirov lê binêre ka îdeolojî û dîtin û nêrîna wî welatî an vê dewletê çi ye, ev bi xwe gelek eşkere diyardeyek ya dîktatoriyê ye. Rewşa Tirkiye ya bi giştî kultura Tirkiye ya gelo ka çima xelk li hemberî Erdogan wiha bêdeng dimîne. Bi rastî yanî bi giştî kultura komelgeha Rojhilata Nêvê de kulturek ya demokrasiyê bîr û baweriya fikra mirov bi rehet bikare bîr û baweriya û fikra xwe aşkere tê û bêj û her kes hurmetê ji dîtinayê dî re bike. Ev kultur pir zeîf e. Kultura komelgeha Tirkiye bi xwe xwe ji piçekê bawerî bi hêza dewletê heye. Yanî mentalîta komelgeha Tirkiye, têgihiştina komelgeha Tirkiye. Bawerî ji heq û hiqûqê mirovan, ji azadiya mirovan, ji xîreta mirovan zêdetir bawerî bi quweta dewletê heye. Ji bo vê çendê piçekê êdî ji pîvanên niha mesela tu welatek dikare bi norm û hiqûqa faşîzmê jî bê rêvebirin. Lê ew norm û hiqûq diyar e. Di vê navberê de Birêz Mihemed Baylozê Amerîkî li Tirkiyeyê John Bass, ev jî Baylozê Amerîkayê bû li Gurcistanê, demekî bi John Bass roja înî mesîcek belav kir û tê de xema xwe diyar kir ku lêpirsîn li hember akademîsyanan re tê vekirin, ev bo diyarkirina nêrînên xwe dereqa şer li Bakurê Kurdistanê rastî cezayên tên û ewî da kevşê ev Baylozê Amerîkayê ku di nav civaka demokratîk de dibe pêwîstiyeke ku maf û derfeta hevwelatiyan Hebe ku nêrînên xwe bi azadî, bêyî tirs, bê xof bînin ziman. Bi cîkî xwend, şerederê bajarê Enqerê jî gotibû, Bira baylozê Amerîkayê ji Tirkiyeyê derkev here. Berê niha ev xala cenabê te jî îşaret pê kirî, carek dî tiştek dî nîşanî me dide. Yanî têgihiştina bîr û baweriya desthilatdarên Tirkiye ya di heqê azadiya mafê mirova û demokrasiyê de ka çi ye û a welatê Emrîkî ka çi ye. Di vê noxtê de têgihiştina ke gelek gelek cuda li navbeyna her du aliyan de hene. Bo nimûne Noam Chomsky entelektuelek pir beno nav û denge li hemû dinyayê û her kes dizane 50 sal e hemû rexne û tîrên Noam Chomsky li hemberî dewleta Amerîka bi xwe ye. Noam Chomsky ew qe mirovek muhalîf e, ew qe mirovek tûj e li hemberî sîstema Amerîka. Lê Serokkomarê Tirkiye ji balyozê Amerîka yê Enqereyê dixwaze ku Noam Chomsky dawetî Tirkiyeyê bike. Yanî tu lê lê nerî têgihiştinek çend xelet û çend eca yanî çend wiha seyr di navbeyna her du aliya de heye. Mixabin wesa ye têgihiştina karbidestên desthilatdarên Amerîka ya derheqê bîr û bawerî û azadiya mafê mirovan de û têgihiştina karbidestên desthilatdarên Tirkiye navbeyna wa de qasî dinyayekê ferq heye û ev Xalên cenabê te jî îşaret pê kirî vê didin. Texmîna te ev qas teqîn, pêpeskirina prensîpên demokrasiyê, girtina rojnamevanan, rewşenbîran, akademîsyanan, qetilkirina welatiyên xwe, ew zext û guhaştin ku vê bandoreke çawa li ser civaka Tirkiyeyê bike û îmîca desthilatdariya Tirkiyeyê yê Erdogan ber çavê civaka navneteweyê wê çawa be? Heger Pêwîstiya Ewropiya di mesela penaberan de eger bo parastina NATOyê pêwîstiya Amerîka li Tirkiye û heger ji bo pêwîstiya cepheya Sunne bo Tirkiye kêm bibe dê ev kiryarên Erdogan hemû bibin bela serê wî û dê dê bibe sedema têkçûna desthilata wî ya siyasî. Lê mixabin wek min got îca ev konjektur dê berdewam bibe an dê pêş de rengek dî bistîne dê xira bibe em vê nizanin an ji ez vê nizanim. Lê şertê îro de yanî niha em tê de dijût wextek nêzîk de destê Erdogan rehet e, fire ye. Heta vî rengî dewam bike dikare Erdogan Ji vê konjektorê gelek gelek mifayê wergire, dixwaze ber bi sîstema serokatiyê ve ji bibe. Texmîna min Kek Mihemed, Tirkiye piştî têkçûna têkiliyên vê Rûsyayê re çawa diyar e, Tirkiye li Sûriyeyê û Iraqê jî li dervayî lîstika jeostratejîk ya cîhanê maye û Amerîka û Rûsya jî alîkariya Kurdan dikin. Hikûmeta Tirkiyeyê temamiya hêza xwe avête ser bajarên Bakurê Kurdistanê bi sebeba şerê dijî pkk. Xelkên sivîl qetil dikin, wana mecbûr dikin bajar û gundên xwe vala bikin. Serokkomarê Tirkan Recep Tayyip Erdogan dibê pirsa Kurdî li Tirkiyeyê tune ye, tenê heye problema terorê. A tu çawa dikarî şirove bikî vê gotina wî? Em baş dizanin Tirkiye di mesela Bakurê Rojavayê Kurdistanê de yanî mesela Kurdistana Sûriyê de, mesela Sûrê Kurdistanê de ji bo Başûrê Kurdistanê Ne bi xwedanê erkeke siyasî an wek dewlet çi ji desta hat kir lê mixabin nekarî pêşî lê bigire. Nikare pêşiyê li rûdanên Başûrê Rojavayê Kurdistanê jî dibe bigire. Yanî şeklekê dema ku em dizanin sedsal berê sîstemek ya bi navê Sykes-Picot li vê rojhilata navê de hat rastkirin, Ev sînorên ku îro statuya va dewletên heye bi vê sîstemê tên parastin. Lê ew sîstem yek. Car têk çûye. Bivê nevê dê sîstemeke dî nû, dê dîzayneke dî nû ji aliyên ji nûverastkirina sînoran dê Rojhilata Navê de bê çêkirin. Ev ji di qezenca Kurda de ye. Du nuqta de em vê qezenca Kurda dibînîn. Nuqta Başûrê Rojavayê Kurdistanê yanî Sûrî û li Başûrê Kurdistanê. Belê. Îsal jî sedsaliya wê peymanname Sykes-Picot temam dibe. Piştî Şerê Cîhanê ya Yekemîn Brîtanya û Fransa danîbûn, Kurdistan hate perçekirinê çar perçe. Lê dibên dewletên Brîtanya û Fransa dixwazin wê peymannameyê dê hilweşînin. Halê realîteyê ve ji xwe hilweşa ye. Navê Dewleta Îslamî çêbûye di hidûdê her dewletên li Sûriye û Iraqê ji halê rakiriye. Wana biryar daye ku peymana Sykes-Picot bê hilweşandin. Amerîka, Ewropa jî, Îsraîl jî gel vê biryarê ne çawa ez pê dizanim. Lê dewletên dagirkar yên herêma Rojhilata Navîn hilbet jî dixwazin wê statu quo bi xwe kin. Tu çawa difikirî çi pêşiya vê yekê girtiye? Gelo Kurdistana serbixwe li vê etapa pêşîn di Rojavayê de Başûrê de wê çê bin gelo? Yan jî tu çawa difikirî li Bakurê Kurdistanê herêmeke federal ya Kurdistanê wê çê be? Bi rastî ew mesela sîstema Sykes-Picot wekî tu me gava dijî îşaret pê kir ji aliyê realîtê ve têk çûye û îca ew hal ji aliyê realîtê ve têkçûna wê sîstemê hem Başûrê Rojavayê Kurdistanê û hem ji li Başûrê Kurdistanê di berjewendiya Kurda de şekil girtiye û va her du parçeya xwedan hêz in. Lê îca Bakurê Kurdistanê wek min got rengek dî ye yanî ji ber ku Tirkiye hevkarê welatên Ewropî ye û Tirkiye hêj wek dewletek yanî ne wek dewletek têkçûyî wek Sûrî û wek Iraqê û wek Yemenê ye. Mirov tam nizane ka dê lê gor qenaeta min a nuqta cenabê te îşaret pê kirî heger dinya ku ewên ku sîstema Sykes-Picot dayîn welatên Ewropî ne. Van dawiyan ser serxwebûna Kurdistanê gelek gotûbêj têne kirin û tê zanîn Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî berî hefteyekê 36 konsulan û nûnerên welatên biyanî re derbarê serxwebûna Kurdistanê de hevdîtinek pêk anîbû û Barzanî gotibû ku ez niha bixwînim vê sîtatê, Welatiyên me biryara xwe ya paşerojê bira bidin, encam çi be divê her kes rêzê lê bigire. Yanî bi taybet di rewşekî wiha de helwesta welatên cîran Vê çi awayîk be eger referendûm çêbû, eger Herêma Kurdistanê serxwebûna xwe ragihîne helwesta Iraqê, Tirkiyeyê, Îranê himberî vî yekê dê çawa be? Belê bi rastî niha ti mesela mijara serxwebûna Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê êdî mijareke zerûrî ye. Qesta min ji zerûriyetê çi ye? Yanî qesta min ji zerûriyetê ew e ku êdî gelek eşkere û gelek diyar e ku bi hevrebûna li gel Bexda nameşe, rêve naçe. Ne ku Kurd vê rê venadin. Bexda pêşiyê li vê digire. Bexda budçeya wa dibire, Bexda êrîşê li ser wa dike û niha ev qeyrana Başûrê Kurdistanê ya aborî jî heta li gel Iraqê ye nikare çareser bike. Bo çi nikare çareser bike? Budçeya wê girêdayî hikûmeta merkezî ye, hikûmeta merkezî budçeya wê dibire. Bi serê xwe nikare qurûşekê deyn ji derekê bistîne. Bo wê çendê ji her alî ve Yanî êdî serxwebûna Kurdistanê ji aliyê viyan û neviyanê ve zarûriyetek e. A ji aliyê welatên Ewropî ve ji hebûna Kurdistanê êdî ji bo wa ji zarûriyetek ya ewlekariyê ye. Heger ne Kurdistan li wê derê li dijî DAIŞ'ê û dê ev şer û tund û tîjî hêj xirabtir û hêj dijwartir navendên wa, paytextên wa Tepe ji ber wê çendê mesela ewlekariya Kurdistanê, mesela serxwebûna Kurdistanê êdî faktoreke zarûrî ye, mîsoger e. Welatê Tirka êdî wek min got li hemberî vê realîtê tiştek bêje ez dê pêşî lê bigirim, ez lê razî nabim tune ye. Wê çendê Tirkiye gor qenaeta min ti opsiyona ku rêkara ku Tirkiye li dijî Kurdistanek serbixwe derkeve ne karê aqil e û ne karê mantiqê siyasetê ye. Îran unsurekî herî zêde li dijî serxwebûna Kurdistanê derdikeve. Gor qenaeta min Îran ji êdî mecbûr e li komelgeha xwe nav welatê xwe de arîşeyên xwe çareser bike û bela xwe ji vê siyaseta tund û tijî ya terorê ku var rêxistinên cîhadîst li her derê dike bela serê dinyayê, Îran ji bar nakin. Dawiya dawî de dê ew ji vê realîta Kurdistanê ya Kurdistanekî serbixwe qebûl bike. Birêz Mihemed eyan e ku krîza serokatiyê hê dîsa berdewam e Herêma Kurdistanê. Û peyama sersalê ya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî yanî bi taybetî ku ev behsa çareserkirina pirsgirêkên siyasî yên Kurdistanê dike. Diyar e ku wek Serokê Herêma Kurdistanê partiyên şirîkên hikûmetê û partiyên ku derbasî parlamentoyê bûne raste rast wan re dixwaze hevdîtinan bike. Lê bi nêrîna te ku gelo hemû partî yan goran jî di nav wan de wê beşdarî van hevdîtinan bibin, eger beşdar bibin dê çi astekê de wê beşdar bibin? Beriya niha Rêzdar Mesûd Barzanî bi xwe jî îşaret bi va aloziyên siyasî yên navxweyiyê Kurdistanê kir. Wek bêjin ne alozînek wesa nin ku em nekarin di nav xwe de çareser bike. Belê rast e arîşeyên me hene, problemê me hene. Lê bi şeklê diyalog û gotûbêjê û hevdîtinê em ê va çareser bikin. Û ji xwe vê prosesê di nav wa de ji dest pê kiriye. Prosesê pêşî wek diqolî wek navbeyna Yekîtiya Niştimaniya Kurdistanê û Partî Demokratîk Kurdistanê de dest pê kiriye hevdîtina niho dikin. Û ev grûbên dî jî yanî Yekgirtûyê Îslamî û ew Komela Îslamî û ew biraderên Goran jî hazir e bo gotûbêjê. Qeyrana siyasî ya Başûrê Kurdistanê tê karîgeriyek wisa neke ku yanî kar, program û bernameyê Kurdistanê rawestî û rêve neçe. Ji xwe ew li gel hev gotûbêja dene lê. Heftiya borî Yekitiya Niştîmanî ya Kurdistanê jî projeyek ji bo parvekirina desthilatê amade kiribû ku YNK di wê projeyê de gotiye ku nabe êdî kursiyên Serokatiya Kurdistanê û Serokatiya Hikûmetê pev re bi destê PDK'ê de bin. Lê endamê Serokatiya PDK'ê jî dibê gotiye wekî parvekirina Wisa dibê baş nîne çimkî vê yekê em ê di warê demokrasiyê de gelekî paş de biçin. Eger pêwendiyên PDK û YNK xirab bibin, nakokiyên di navbera wan de çêbin, dê bandorek çawa li ser rewşa Kurdistanê bike û li ser encamdana referendûmê wê çawa bike? Ji mesela referandûmê de bi rastî bawer nakim. Yanî argumentên wa yên li hemberî yektir yanî li ser sîstema serokatiyê an ji li ser Sîstema ka dê serok çawa bê hilbijartin an ka dê desthilatên kî wî kêm bin zêde bin an ka dê ji kî alî bin. Mijarên he hemû di nava xwe de gotûbêj dikin û her yekî li gorî xwe argumentên xwe didin pêş. Lê mesela referandûmê xeteke giştî ye. Yanî tu li aliyên siyasî heger tu ji normal di jiyana rojane de hemwelatiyê Kurdistanê kê bipirsî ew dixwazin Yanî mesela diyarkirina çarenûsa xwe de û dahatuya welatê xwe de vê vê kara referandûmê wek tiştek baş tê dîtin. Xala serxwebûna Kurdistanê, xala parastina Kurdistanê, xala kerameta bi giştiya Kurdistanê xaleke hevbeş ya hemû her ferdek Başûrê Kurdistanê û rêxistin û partiyên grûb û di bên siyasî yê Başûrê Kurdistanê ne. Birêz Mehmet, rewşa hêzên Kurdî li Rojavayê çawa ne? Çawa tu dişopînî, tu dixwînî, tu dibînî? Hêzên YPG digel hêzên Sûriyeyê Demokratîk di qada şêr de di van dawiyan serkeftinên mezin dest danîn şerê dijî DAIŞ'ê de. Gelek bajarî Sûriyê rizgar kirin. Çi agahiyê we hene derbarê vê mijarê de? Rewşa xelkên Rojavayê çawa ne? Belê rewşa Rojava piçekê wek çi jê re dibêjin du reng û du aliyê wê hene. Niha bi dema ku em bi çaveke giştî lê dinêrin bajarokê Rojavayê Kurdistanê bi şeklekê dikevin destê hêzê Kurdî de û Kurd vana li dijî DAIŞ'ê diparêzin. Ev tiştek destkeftinek gelek baş e û tiştekî gelek gelek hêja ye. Lê îcar tiştek dî piçekê wek mij dikeve ser, tarîtî dikeve ser, em nizane ew tam çawa ye. Yanî mabesta min li vê derê pêwendiyên PYD digel rejîma Sûriye ka çawa ne, ta çi rengî xwe xwe xwedanê îrada xwe ya ku cihê girtiye parastiye. Adî helwesta YPG'ê li hemberî grûbên diyên siyasî yên Kurd ne helwesteke demokratîk e, helwesteke totalîter e. Ev ji bo dahatûyê komelgeha Kurd ne yanî ne nuqteyek wisa ye ku mirov pê geşbîn be. Lê rengekê giştî yanî wek min got li ser realîta li ser zemînê parastina xaka Başûrê Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hêzên Kurdî ve ev bi xwe pêngaveke gelek baş e. Aliyê stratejiya siyasî ve hêza siyasî ya niha ku desthilatdar e li Başûrê Rojavayê Kurdistanê divê ayîndeyek yanî dahatûyek paşerojeke ron bo Kurda bifikire ew ji normên di civaka vekiriye, civaka demokratîk e, her rengê civatê heye û bi xwe îfade dike. Perspektîfek wiha PYD û alîgirên wê li wê derê jî binêrin û a dîtirê jî bi vê bernameya wa bo parastina destkeftên. Başûrê Rojavayê Kurdistanê zelal bin. Ne îro kanton sibe em dikarin entegreyî rejîmê bikin. Ew parçeya Kurdistanê bi serê xwe bi tenê nikare xwe îdare bike. Aliyê parametrên asayîşa û ewlekariya navnetewî ve jî wiha ye. Wê çendê ji berjewendiyê Kurda ew e ku hemahengiyek di navbeyna Başûrê Rojavayê Kurdistanê û îdareya Başûr de çêbike û ji bo hem wek aliyê jeopolîtîk. Birêz Mehmet Hilbet ji bûyerên van salên dawî nîşan dan ku krîza Sûriyeyê bi şer û kuştinê nayê çareserkirin û riya çareseriya wê bes diyalog e û tu çawa difikirî 25 vê mehê li bajarê Jenêva civîna Jêneva Sisiya de pirsgirêka Kurdan li Sûriyeyê wê were rojavê Kurd tawakirina Sûriya nû de û di nivîsandina destûra Sûriyeyê de wê beşdar bibin û rola xwe bilîzin gelo Kurdên Rojava ev qas qurbanî dan û ev qas ked dan di şerê dijî DAIŞ'ê de. Fikra te wê çawa be? Rast e tê pêşbînîkirin. Gurqinata min ev civîn jê dê wek civîna êkê û duduê bê encam qet'î encam dernekevin. Ji bo ez vê dibêjim ne tenê ji aliyê Kurda ve ji aliyê bi giştî rewşa Sûriye û Iraqê ve. Niha vê gavê qismek mezin yê Sûrî bin desthilatiya DAIŞ'ê de ye. Qismek mezin yê Iraqê jî bin dest. Niha ew bi xwe xwe li wê derê bûye wek dewletekê. Niha bi şeklekê ev qismê bin kontrola DAIŞ'ê de rêyek rêyek ya çareseriyê jê re neyê dîtin, çareseriya dîtina bo Sûriye û bo Iraqê jî bo sanata min dê çekê zehmet be ji ber ku ji xwe şerek li wê derê berdewam heye û ew hêza ku li wê derê şerî dike bi ti awayî ne aliyek yê hevdîtinan e. Bo nimûne ez ê bêjim hêzên Sûrî, opozîsyona wê û hikûmet li Cenevre bên cem hev û ser programekî aştiyê jî li hev bikin, li wê dê unsûrek dît mîne şer dike, ew de dagir kiriye, ew jî DAIŞ e. Dema ku şer yekser nekeve di bin kontrolê de, destpêkirina prosesa an jî pêkanîna prosesa aştiyê pir zehmet dibe. Ji bo wê çendê gor qenaeta min civîna sêyê ya Cenevre dibe ku yanî gotûbêjkirin, muzakerekirin her baş e lê bawer nakim encam li cidî jê derkeve. Û dîsa problemek heye piştî xirabûna têkiliyan û qutkirina dîplomasiyê navbera Erebistana Saûdî û Îranê yên ku xwedan bandorekî herî mezin in li ser Sûriyeyê, tu çawa difikirî pirsgirêka navbera van her du dewletan de bandor li ser siyaseta herêmê, ser çareserkirina krîza Sûriyeyê de wê hebe gelo? Bêyî van du dewletan bigihîjin encamekî di krîza Sûriyeyê de. Bawer nakim, yanî bêyî ku her du alî yanî Îran û Siûdî li hev bikin aştiyek mayinde li herêmê pêk were ji ber ku her du alî bi rastî va rêxistinên cîhadîst yên ku karê terorê dikin şeklekî fînansiyerî û piştgiriya wa dikin bê ku lihevkirina her duyan aştiyek mayinde di rojhilata nêvê pir zehmet e û mixabin her diçe wek cenabê te jî îşaret pê kirî dijberiya her du aliya ya bo şerê hegemonyayê hêj zêdetir jî dibe. Dê encamê wê çi be, dê di paşerojê de jî çi be hêj ne diyar e. Dewletên cîhanê yê mezin, dewletê Ewropayê, Amerîka, Rûsya van dawiyan ev qas qedr û qîmetê didin şervanên Kurd li şerê dijî DAIŞ'ê de û baş fehm dikin û baş pê dizanin ku bêyî Kurdistanê çareseriya aşitiya herêmê nabe. Ma gelo dema pirsa serxwebûna Kurdan derkeve meydanê, tu çawa difikirî wê piştgiriyê bidin Kurdan? Mixabin ji vî alî de rewşa Kurda rewşeke trajîk e ji ber ku yanî bo nimûne Başûrê Kurdistanê saleke li dijî salek zêdetir e li dijî DAIŞ'ê şer dike lê hêj gelek dewletên Ewropî ne amade ne ku rasterast çeka bidin Pêşmerge. Ev bi xwe vê rewşa dualî an jî ya durûtî ya welatên Ewropa nîşan didin. Ji ber ku sedemê ku îro ev trajediya Kurda di ve sedsale tê de dijîn, sedemê wê esasî jî ew e ku ew sînorên wan beriya sedsala dayîne çêkirin û îro ji hêza ku li gel dinyaya demokratîk, li gel hêjayiyên mirova hemahengiyê dike, mafê jina diparêze, ê zaroka diparêze, ê dîn û mezheba diparêze, wekî şeklek, formek kulturî yê Ewropî Kurd gerekek wiha de, Kurd tam navendek wiha de şerê li dijî tund û tîjiyê û şerê rêxistinên cîhadîst yê radîkal û şerê rêxistinê terorîst dike. Mixabin. Bi awayê ku pêwîst e divê welatên Ewropa û Amerîka piştgiriyê bo Kurda bikin, hêj nekirîne. Birêz Mehmet Kurdan di sala 2015 çi bi dest xist û çi winda kir? Belê, bi rastî sala 2015 de ew Kurd ew netewa ku sed sala ji ber çava winda bûye di sala 2015 ya de li şerê dijî DAIŞ'ê de berçavê dinyayê hemûyê berçav bû. Başûrê Kurdistanê hem Başûrê Rojava û hem ji dengdana li Bakur jî çûyîn ser sandiqê û dengê xwe dayê. Dengek mezin bû Kurda, sempatiyek mezin bû Kurda çêbû, lê trajediyên wan jî hêj zêdetir bûn û hêj jî dewam in. Pirsa dawî, prognozê te ji bo sala 2016 çawa ne? Sala 2016 vê bi xêr be ji bo gelê me. Bi rastî piçekê baweriya min û baweriya min bi xwe ruhê zeman heye. Yanî zeman îca ew rojek bi, mehek bi, salek bi, sedsalek bi. Piçekê baweriya min bi ruhê zeman heye. Ez bawer dikim sedsala borî yanî 1916 çawa Kurdistan têser bû bû çar par û xirabiyek pir mezin, karasetek pir mezin ser Kurdistanê dihat heta vê gavê dewam dike. Gor qenaeta min sala 2016 bê prosesek ya berevajiyê vê ji bo Kurda dest pê bike û pêngava vê ji gor qenaeta min dê Başûrê Kurdistanê di sala 2016 de bigihî astê xwe yê serxwebûnê û ev dê karîgeriyek pir pir pozîtîf li Em ser hêvî dikin. qedera her Kurdekê bike. Gelek spas cenabê te re birêz Mehmet ji bo agadariyên balkêş û kêrhatî û car din te re spas ji bo beşdarbûna te li bernameyê Civak û Siyaset de û di kar û jiyana te de serkeftinên mezin ji te re dixwazim. Gel rêz û silavên me. Ez gelek spas dikim. Ez pir pir kêfxweş bûm bi vê hevpeyvîna wiha di naveroka wê tejî û siwalên te yên gelek gelek ciwan û konkret gelek gelek saz gelek kêfxweş bûm gelek spas ji we re serkeftin bû bernameya te jî. Guhdarên ezîz, mêvanê bernameya Civak û Siyaset ya Radyoyê Rya Teze, rojnamegerê navdar, berpirsyarê Ofîsa Kurdistan TV ya Stenbolê birêz Mehmet Sanrî bû. Mehmet Sanrî ji bajarê Stenbolê stûdyoya me re bi riya radyo telefonê hate girêdan. Veşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernameyê Bahara Stûrk ye. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê navûnîşanê em ê rastî hev bên. Hûn jî guhdarên hêja ta bernamayeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.